Wezîrê Karên Derve yê Îsraîlê derbarê êrişên li taxên Kurdan daxuyanî da. Wezîrê Karên Derve yê Îsraîlê Gideon Saar li ser êrişên artêşa Sûriyeyê yên li dijî taxên Kurdan ên Helebê hişyarî da û got, Cîhan deyndarê Kurdan e. Artêşa Sûriyeyê û komên çekdar bi dijwarî êrişî taxên Kurdan ên Helebê dikin û rewşa mirovî ya li herêmê her ku diçe xirabtir dibe. Wezîrê Karên Derve Îsraîlê Gideon Saar li ser hesabê xwe yê medyaya civakî derbarê mijarê de daxuyaniyek belav kir û êrişên li Kurdan şermezar kirin. Saar diyar kir ku ew ji rewşa li Helebê bi fikar in û got, Êrişên hêzên rejîma Sûriyeyê yên li dijî kemîneya Kurd a li bajarê Helebê giran û metirsîdar in. Wezîrê Karên Derve Îsraîlê bi bîr anî ku Kurdan şerekî mezin li dijî DAIŞê kiriye û wiha pê de çû, Civaka navneteweyî bi giştî û Rojava bi taybetî deyndarê şerefê ne ji bo Kurdên ku bi wêrekî û serkeftî li dijî DAIŞê şer kir. Gideon Saar bal kişand ser zextên li ser pêkhateyan û anî ziman. Zextên sîstematîk û kujer ên li ser kêmî ne. Yên Kurd bi Kurd ên Sûriyeyê li dijî sozên Sûriyeya nû ne. Bêdengiya civaka navneteweyî dê bibe sedema zêdebûna tundiya rejîma Sûriyeyê. تمام جاك يعني.